Elî Şakir muzîkjenekî, komponîstekî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Muzîkê jî bi rastî pir xweş çêdike. Min lê gudarî kiriye, lê gudarî bikin poşman nabin. Ew li bajarê Hesekê ji dayik bûye, lê bi eslê xwe Amûdî ye, yanî ji Amûdê ye. Sala 2012 ve li Swêdê bajarê Stockholmê dijî ji wê demê ve. Hevjînê hunermenda dengxweş Narîn Feqe ye û bavê du zarokan e. Duyemîn alboma xwe bi navê Rengên Muzîkê derxist, melodiya bi navê Roj Ava jî kire vîdeoklîp. Klîp li Almanya li bajarê Hanoverê hatiye kişandin, lê dîmenên wê ji Rojavayê Kurdistanê bi awayekî zindî hatine girtin. Derhêneriya klîbê jî Hogir Hadî û Zerdeştê Kal çêkiriye. Elî Şakir her wiha li Sûriyê muzîka gelek rêze filman jî çêkir. Yekemîn car e em vîdeoya klîba wî di ekranê Rûdawê de dibînin, heta niha li tu deran nehatiye belavkirin.